Ji bo her kesî azadîxwaz û aştîxwaz, ji Şengala pîroz, ji Şengala berxwedêr, di roja cîhanî a aştiyê de ji Şengala berxwedêr em silavê xwe ji mîmarê aştiyê re, ji mîmarê azadiyê re Rêber Apo re dişînin. Hevalên hêja, hûn dizanin îro yekê Eylûlê ye, roja aştiyê a cîhanî ye. Însanên ku aştiyê dixwazin, însanên ku azadiyê dixwazin, însanên ku canê xwe ji bo aştiyê û azadiyê û demokratiyê dane, şehîdên ku di vê riyê de canê xwe feda kirine, em bi rêzdarî wan bi bîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin. Silavê xwe ji Rêber Apo re dişînin. Vê rojê li Rêber Apo pîroz dikin. Heval dizanin pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku Rêber Apo dayê destpêkirin ji 27 Sibatê de ev pêvajo, pêvajoya dîrokî ku dihêle însanên xwînvexwir, însanên ku di destê wan ev miletên bindest û azadîxwaz û aştîxwaz têne kuştin, Rêber Apo dixwaze wê pêvajoyê biguhere bi pêvajoya aştiyê. Bi di vê demê de bes kuştin çêbibe, bes qurbanî bên dayîn. Em jî wekî civaka Êzîdî me têra xwe qurbanî dayê. Rixmî wê jî em civakek aştîxwaz in. Civakek gov derdorê xwe re dostaniyê û hezkirinê re parve dikin. Pêvajoya ku Rêber Apo daye meşandin tenê niha ji aliyê Rêber Apo ve û xêrxwaz û û girêdayê Rêber Apo ve tê meşandin. Ji aliyê dewleta Tirk ve hîna jî ti gav nehatiye avêtin. Di roja cîhanî de di yekê Eylûlê de Rêber Apo peyamek şandî. Dibêje aştî ne tenê şer bê sekinandin. Aştî di wî welatî de ku azadî û demokratî pêk tê. Ew li wê derê wê çaxê aştî tê meşandin. Niha Şengal de jî heger şer tune be, heger pêvajo baş dimeşe, heger demokratî tune be, heger dîsa zulm û zorî li vê civakê were meşandin, wê çaxê nabe civakek bi aştiyane jiyan dike. Ji ber wê jî heta Rêber Apo azad nebe, heta Rêber Apo di nava gelan de vê pêvajoya bi xwe bi xwe nemeşîne, ev pêvajo bi ser nakeve. Em jî wekî gelê Şengalê bi Êzîdiyên xwe û Erebên xwe û her pêkhatiyên li vê derê jiyan dike, em ê li ser piya bin ji bo ev pêvajo bi ser bikeve, ji bo ev pêvajo bigihê asta ku Rêber Apo dixwaze û ji bindestiyê û zulm û zoriyê ev gelên bindest xelas bibe, ji bo azadiya Rêber Apo çi pê xwestin em ê bikin. Ji ber ku ê me gihand vê astê Rêber Apo bû, ji ber wê jî em dibêjin bê serok jiyan nabe, heger Rêber Apo azad nebe, Şengal azad nabe, Kurdistan azad nabe, şerê li Rojhilata Navîn xelas nabe, em vê roja cîhanî a aştiya cîhanî li Rêber Apo pîroz dikin, her kesî ku ji bo aştiyê kedê dide li civaka xwe pîroz dikin, ji ber ku Civaka me di dîroka xwe de civakeke aştîxwaz e, ne xwînvexwer e, ne dijî dijminê xwe ya jî dijî gelên derdora xwe de ne xêrxwaz in. Em li civaka xwe, li şehîdên xwe, li dayikên şehîdên xwe, li miletê xwe, li Rêber Apo, li her kesîn ku ji bo vê rojê xwedî derdikevin em silav dikin û li wan pîroz dikin. Em dibêjin heta azadiya serokatî pêk neyê, Şengal azad nabe, civaka Êzdî nabe xwedî statû û meclisên xweser. Ji ber wê jî em dibêjin heta Rêber Apo azad nebe em ê dawa azadiya Rêbertî bikin û vê pêvajoya ku Rêbertî dest pê kiriye em ê jê re pêşengtiyê bikin. Bê serok jiyan nabe, bijî berxwedana Şengalê.